Kamran Simo Hedilî, Wêje. Peyva wêje ji gotina bêje hatiye. Ereb jê re edeb an jî edebiyat dibêjin. Latînî jê re lîteratur dibêjin. Ji hunera bûyeran, raman, hest û xeyalan bi awayeke spehî, bi rêya ziman hatî derbînkirin re wêje tê gotin. Wêjevan an wêjenivîs her dem dixwazin tenêtî, evîn, keder, tengasî, nefret, hezkirin, hest û xeyalên mirov bidine nasandin. Ji ber mijara wêjeyê mirov û jiyan e. Dixwazin aliyên mirov ên baş û nebaş, rast û şaş, rind û xerab derxêne holê. Heta ji wêjenivîsan tê hevpariya çarenivîs û giyanên mirovan îzah dikin. Wan bi hev didin naskirin û wêjeya xwe dikine amûra hevnaskirina wan. Bi vê xisletê wêje cîhanî ye. Lê nayê wê wateyê cudatî di navbera wêjeyên civak û neteweyan de tune ye. Her gel li gorî jiyana xwe ya civakî, aborî û siyasî, çand û wêjeya xwe diafirîne. Wêjehez bi riya rêkûpêkkirin û xweşikkirina peyvan, derd, kul, keser, şadî û xweşiyên xwe tîne ziman. Raman, hêvî û xeyalên xwe bi peyvên spehî dixemilînin û pêşkeş dikin. Wêje ne tenê tiştên hatine nivîsîn, lê belê her wiha ji tiştên nenivîsî re jî wêje tê gotin. Wêjeya nivîsandî û wêjeya devkî dibin du beş. Li nav gelek gelên hê jî negihiştine serxwebûna xwe, wêjeya devkî li pêşiya wêjeya nivîsandî ye. Wêjeya hemû gelên cîhanê bi wêjeya devkî dest pê kiriye û piştre hatiye nivîsandin. Bi guhertin û xwenûkirina jiyana mirov û netewan re Wêje jî formê nû digire û xwe nû dike. Ez dikarim bêjim wêjeya netewan neynika netew û gelan e. Weke mînak, mirov di gelek stranên sedsalên bihurî yên kurdan de evîna di navbera evîndarên olcu de dibîne. Mirov di nav stran û çîrokên wê demê de dibîne gelên cuda li Kurdistanê bi hev re jiyane û têkiliyên wan ên civakî bi hev re bûne. Van têkiliyan kiriye ku ciwanên olcuda bibûna evîndarên hev. Mînak, strana Matran Îsa ya evîna Meryema Xirîstiyan û Eliyê Misilman tîne ziman. Ya din Derwêş Evdî yê Êzdî û Edûla Misilman. An jî strana Kirîvo ya evîna keçika Êzîdî û kurikê Misilman tîne ziman. Weke van stranan bi dehan stran hene jiyana hevbêj ya Kurd, Suryan, Ermenî, Misilman, Êzidî, Sunnî û Elewiyan nîşanî me dikin. Tiştekî dinê îro em li nav wêjeya Kurdî nabînin. Ew e stran û çîrokên bi giranî şerên êlan anîne ziman. Ew stran li ser şerên êl û bavikan e, li ser şerên xal û xwarziyan e, yên li ser şerên hevşêlandin û rêbirîna hev, Em îro wan nabihîsin. Em li sirûda Kurdan ya neteweyî Ey Reqîb binêrin, em ê baştir xwenûkirin û guherîna wêjeyî bibînin. Ey Reqîb her mayê qewimê Kurd ziman. Naşikê û danayê topê zeman. Kes nebê Kurd dimirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibin qet nakeve ala Kurdan. Wê demê helbestvanê hêja Dildar li zindanê ye û Ey Reqîb li zindanê dinivîse. Ey Reqîb heta roja me weke sirûdê netewî hatiye. Ji gotinên Surîdê tê fêmkirin, neyarên Kurdan xwestine wan tune bikin û Kurdan jî ji bona nemirin li ber xwe dane. Kes nebe Kurd dimirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibin qet nakeve ala Kurdan. Dildar helbestvanê netewî, lewaziya Kurdan ya wê rojê bi van gotinan tîne ziman. Ez bawer dikim hege îro sirûda Kurdan hatibûna nivîsandin, Dildar dê negotibûa kes nebe Kurd dimirin, dê gotibûna Kes nebê Kurd dê bê azadî bijîn, dê azad bihêje ala Kurdan. Ji ber Kurdan kefenê mirinê dirandin û îro serkêşiya azadiyê di herêma xwe de dikin. Kurd ji wêjeya mirinê derbasê wêjeya azadî û serkêşiyê bûne. Dîsa stranên Kurdan ên nû ne li ser lehengên şerên navxwe ne. Li ser rizgarî û azadiyê, helbest, Stran, çîrok û romanên kurdan têne nivîsandin. Xwenûkirin û guherîna wêjeyê bi jiyana gel û netewan re di wêjeya kurdan de gelekî vekirî xuya dike. Heke îro dengbêjekê kurd rabe û stranekê li ser şerê hevkuştina êlan bistirê, kêm kes tê lê guhdarî bikin û gelek kes tê pê bikenin. Wêjevan, wênekêşên dema xwe ne û wêje jî neynika dema hatî gotin an hatî nivîsandin e.